Di nav wan de bi hev re qiyadak siyasî çêkin, serekek siyasî û komîtek ji derve jî a mesailê xaricî û a emin û em hinek mesailê din, encum yanî komîtên din. Ê me li ser vê îtîfaqiyê musir in ku biçi serî, ku neçi serî em ê Kurd xwe bi xwe têkevin pê xîla hev û yê Kurd xwe bi xwe destê wan têkeve nav xwîna hev, ew tiştekî xerab e û em ê bi çavekî xerab temaşe bikin. Em hêvî dikin em temam wê îtîfaqiyê bibin serî. Ew îtîfaqî biçi serî, ew qonaxa em ditwanin wacibê xwe yê netewî baş bibin serî. Bê bê îtîfaqî em ê biêşin, ew îhtîmala birakujî Çêbibe name de ew jî tiştekî gelkî xerab e. Di nav me de ereb hene, aşûrî hene. Em gelekî muhawele dikin em wan wekû bira bi hev re îdara menatiqê xwe bikin, bi hev re bi yek destî mesailê xwe hel bikin, nebin sebebek xîlaf, nakokî têkevin nav me. هەر سەبارەت بە دۆسێی سووریا، هێزەکانی بەریتانیا لە لوبنان بە مەبەستی پاراستنی هاوڵاتیانی بەریتانی لە وڵاتە لە ئامادەباشیدان. ڕۆژنامەی دەیلی.